Navê min Ronay Ehmed Hebeş e, ji gundê Xelîlî me, tabi'ê Şîye ye gundî me. Ez emrî min niha ez ketim 24 salî ye. Demê min biskilêt dajût, bavikê min ji min re biskilêt dikirî min hajût. Meraqê min jî pir ser re wê hebê, ser yanê motora bajû biskilêt dera. Piştî min ez elimîm biskilêt rind bavikê min ji min re ew kirî. Bavikê min ji min re motor kirî, min motor ajût. Û piştî motorê ez elimîm min derke bielîme min direktorê meraqê min ser hebî. Meraqê min ser direktorê pir bî. Bes birayê min jî nav derê bîn. Birayê min li derve li dewê bîn li Libnanê bîn. Piştî wê birayê min hatin ez elimandim direktorê. Piştî direktorê me makîne kirî ez elimî makînê. Û emrî min 93 salî bî min makîne dajût û demê min motor ajûtî emrî min ez 92 salî bîm. Yani mabînê makînê û motorê ve salek bî. Demê demê em Efrîn demê min demê min direktor û motorê dajût ez mesela ez ji gundî xwe diçîm gundikî. Ez diçîm gundikî ma giştî derdiketin derve Gî çi kor dikir, korê xwe disekiran li me sêr dikir, digot ev jinik makînê dajû, ev jinik ya direktorê dajû ya çi ye. Bavkê min, min birayê min tim digot eyb e û der e, bavkê min, bavkê min yanî bavkê min destek da min got guna got adî ye got her got keçik çi zanibin rind e, got her meriv çi zanibe rind e bi elimê bajû. Bavkê min yanî pir bavkê min destek da min, ez elimîm û hêz da min û kesek pîşê min nesekinî û got min lo bielime û ez elimîm û niha jî diyarkê em ji Efrînê hatine vi derge taxa Şêx Meqsûd li vi derê jî me hojûd yanî vi derge jî vi derê jî piranî ereb jî tê de hene yanî bi şekil ew tê de hene milet hemî tê de hene bes demê dibînin em dojûn bi xwe dinirin xwe ecîb dimînin bi xwe derdibin dibê çi û keçikeke mesela motorê dojû ew makînê dojû ay derdike. Gerek nawa be, gerek çi ya bê kê hebê yanî gî bojûn, giştî bi xwe bojûn. Ereb bî, kurmanc bî, keçik bî, xurt bî ferq nîne. Mero motor bî, çi bî mero bojû, gerek mero giştî zanibe. Em ê şehrê Efrînê ez şehrê Efrînê yanî em me makînê me hebî mesela em li gund bîn me makînê xwe me makînê xwe vê xist ez û bavikê xwe û dayikê xwe em lê em lê niştin hatin. Mesela nika hebin erebê xwe di Di mal de hebin nikanî bajû kes tena bajû ji mala xwe derkeve. Makîne xwe şûn de xwe dihiştin û bi me ji mal derdiketin. Yanî gerek giştik bi elimin ê min nika ez ewînî ser xwe el mal el mal bîm ez tenê me ji dayikê xwe bavî xwe û xwişkê min bîn. Kes tena bî birayê min ne li cem me bî se birak me hebî ne li cem me bîn. Ki çi kar ba direktor ba diçî min cû dajût min kar dike. Çi kar ba min dikir yanî motorê jî wê direktorê jî û der jî. Mesela rojekê bavkê min nexweş bî bîvarê Erebat mal de mesela tu nikanî îshaf kê êna min min dajût min min tim kar dikir yanî min wextê xwe îshaf dikir û der nav zeytûna û der min giştî ew dikir. Niha niha jî zemaneke em zanin zemaneke em tê de gerek em her tiştî em pêş kevin em der bibin em em cihê xwe de nemînin. Her gerek jin çi jin ne çi kar kir gerek nabin yanî eyb e û der e. Gerek gerek zanibin makîna jî bajî û der bikin. Zemanî em tê de gerek bi çî nemînin pêş kevê. Bang evan ê keçik ê jin her her keçik her derek meraqê xwe ser motora yê ser makîna yê ser çiya ye gerek gerek ew bikin yanî nebin eyb eyb nebînin gerek bajî û der bikin.